Gefên karbidestên Tirkiyê li ser Efrînê didomin. Artêşa Tirk ku di nava axa Sûriyê de jî bi cih bûye, rojane herêm û deverên sînorî topbaran dike. Her wiha balafirên keşfê jî li asîmana Efrînê digerîne. Şêniyên Efrînê ji kemîreya me re nirîna xwe ji van gef û gurên artêşa Tirkiyê tînin ziman. Jora teedet Tirkiyê nedane û em Efrînî xwe bernadin. Em Efrîna me Efrîna me ye. Kal û pîr û keçik û xort tu car em Efrînî xwe bernadin. Û Efrîna rengîn Efrîna me ye. Û heya em hene jî em ê xwînê xwe bidin ser vê erdî. Û em xwînê xwe bidin jî em ne pişman bin. Mozal welat welatê me ye. Gerek em xwînê xwe bidin ser vê welatî. Ez ji vi derê ji Efrînê me. Ez dixwazim bi serekê ji Erdogan re bişînim. Em li vi derê ne û miletê xwe bernadin. Heta em karin em kê biparêzin. Bi kun aqilê xwe Erdogan hindo kiriye ki pê destgirê li Efrînê xê. Efrîn mekine bi YPG xwe, YPC xwe. Em dest ji welatê xwe ku xwe bernadin. Rejîmê Tirkiyê, dewleta Tirkiyê wekî zanin her wext topa davên nav erdê dime. Ez me qerarê xwe standiye em Efrîn bernadin. Ev welat welata me ye, ax axa me ye. Carkê di vir re topa davê me, carkê teyare di hafê me re tim digere. Yekê me çûkê nizam. Evê re dibêm bila va tiştî berdê, bila va tiştî ne rind berdê, bila zanibe jî em dest ji vir bernadin. Gi çi bike ne teyare were, gi çi were em bernadin. Ez ji miletê Efrînê me, em êzdî Efrînê ne. Em wekî miletê Kurd em ti carî em destê xwe ji axa xwe û welatê xwe bernadin, em koçber nabin bi welata ve û ti carî tehdîdê Erdogan ji me re wekî milet em dernakevin. Em xudanê şehîdê hezar şehîdan e, em li vê Efrînê em ti carî axê xwe ji Efrînê bernadin, em narin ji dijmin re em axa xwe bernadin. Em wekî miletê Kurd em soz didin em pişt YPK û YPJ'ê bisekinin û em tim bihêz bin û bi qewat bin li piştê wan. Li hember gefên dewleta Tirk şêniyên Efrînê jiyana xwe ya normal didomînin û tekez dikin ku ew ji her egerê re amade ne û bi hevoka em dev ji Efrînê bernadin helwesta xwe ji gefên artêşa Tirkiyê vedibêjin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.